لوتکەیەک سێعالی 22 مەهێدا لە سوچی لە رووسیە دەرباری سووریە تێلەدارخستن. سەرۆکێن تورکیە رووسیە ئیرانê 22 مەهێدا لە سەیرانگەها سوچی لوتکەیەکê girê didin derbarî Sûriyê li gorî ku her yek ji Enqera û Mosko ragihandî. Berdevke Kremlêna Rûsî Dimitrî Pîskov doh ragihand roja çarşemabê wê ew lûtkebê girêdan û ameje kir. Rûsya û Tirkiye û Îranê dewletên gerentorin ji proseya siyasî û vegerandina aramî û cêgiriyê ji bo Sûriyê. Bekir Bozdağ berdevke hikûmeta Tirkiye ji aliyê xwe de got Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan wê guftûgoyên giring lêgel hevşanê xwe yê Rûsiyê Vladimir Putin û yê Îranê Hesen Rohanî bike ji bo guftûgoya mijara astana û proseya veguhestina siyasî li Sûriyê. Herwiha Brahim Kalin berdevkê Serokkomarê Tirkiye ji aliyê xwe de got Erdogan û Putin û Rohanî wê nerînên xwe derbarî kêmkirina astê şer li Sûriyê guftûgo bikin. Her yek ji Rûsya û Tirkiye û Îranê di çarçoveya civînên astana çend rêkeftinên kêmkirina astê şer li Sûriyê îmze kirine û ya dawî jî rêda Tirkiye ku hêzên xwe li parêzgeha Idlibê belav bike. Tevî helwestên wan yên berûva jî yek her yek ji Tirkiye û Rûsyê krîza xwe ya diplomasî ya bi sedema xistina balafireke Rûsî ji aliyê Tirkiye li ser sînorê Sûriye di sala 2015 de da aliyekî û careke din di proseya Sûriyê de hevkarin ew jî ji bo parastina berjewendiyên xwe.